Yara batlana çarojan piştî gocivîneke sê alî we çêkir. Ev çaroj besin ta kokaribin tedbîr werin girtin? Li gorî xwestekê gelek malbatê xwendekarê me ê ku piştî ev nexweşiya sermayê û grîpê nav xwendekara de bela bû hem jî li gelek devera ev nexweşî hebû yanî ji ber cewê zidistanê û seqemê. Me jî li gorî daxwaz û xwestekê malbata me jî bi Meclisa Tenfîzî û Desteya Tenduristiyê re em civiyan. Bi hev re em gihiştin biryarekê ku dibistan di navbera 4 roja de bibin betlana li ser asta kantona Cizîrê. Ji xwe di nav wan 4 rojê betlana de jî ji xwe em bijin roja çarşem pênşem ev betlaneke fermî ye wekî dîtir jî dibe în û şemî jî ev yanî berê betlanê ji bo dibistana lê wekî roj derfeteke ji bo em bikarbin meselê paqijî wana de hinekî em li ser bisekinin. Ji xwe li gorî tensîqa me a bi rêveberiya Xweser û Desteya Tenduristiyê re jî û aliyê dîtir jî şaredariyên bajara û meclisê bajara re tensîq hate kirin ji bo meselê paqijkirina dibistana di van 4 roja de. Hem em bêjin meselê teqîma dibistana werê kirin. Bo yanî van 4 roja de dibistan hazir bin ji bo roja yekşemê wextê xwendekara dest dewamê xwe bikin. Ji xwe pirsa we jî we got wê çi qasî têrê bike têrê neke ev yanî li gorî rewşê dibîne yanî heger demêrek têdivî bê dirêjkirinê hebe ew nîqaşek dîtir em dikarin bikin. Lê em niha yanî haziriyê me hene wekî Desteya Pirwedê bi tensîqa bêhemî Meclisê bajara re Desteya Tenduristî re şaredariyên bajara re ku hemleyên paqijî û hem jî ê teqîma dibistana werin kirin.